Navê min Mihemed Şefa ye, ez ji gundê Carûdiyê me. Piraniya gund sikanê wêna, hejmarê wêna nêzîkî 45 malbata heye. Ev gund rastî jî xwezayeke wê heye, xwezayek cuda ye ji derdorê dî, ji gundê dîtir. Ji ser meselan vên bixçeyên me ava kirî, ev bixçe me ji 2013ê me dest bi vê projeyê kir. Ev proje henê piraniya gund alîkarî dan ji bo me ava bike, em hatin ava hat avakirin. Belê destpêkê me dar çandin wek em dibînin darên sinobere, danê sindiyan hatine çandin me li vê dê dest pê kir. Piştî demekî me hinekî ji bi alîkariya milet, bi alîkariya gel me ferehtir kir bexçê xwe. Me sîba çêkir, derdorayî me girtin, piranî me girt. Piştî demekî ji 2015 û vir ve me kirin darên fîkî. Darê fîkî jî li vê derê wek em dibînin hinar in, hejîr in, gûz hene, hinek mêw jî heye yanî tiya tirî ne. Ev bexçê henê jî me projekî baş jê re danî, me kire bexçên şehîda yan yên serokatiyê jî me ev bexçe bi nav kir. Piraniya gund beşdarî vî projeyê bû. Gund bi xwe jî me bernamek danî, bernamek ji bo çandiniya va dara me danî, ji bo avdaniya wê me danî, her me kirine grop grop, şeş grop me çêkirin, her gropekî pênc kes yan şeş kes rojane di werzê havînî, werzê havînî de em tên av didin. Di vê de jî cem me heye, bîr jî heye, em av didin. Her şeş malbat tên alîkarî bi hevdu re dikin, heker aşêv jê re bivê, heker avdanî jê re bivê, heker kezaxa dara bê, heker çi bê, em bi vî va dara dibine xwedî derkevin. Piranî dikarê bêjê di wê heftiyê de roja îna jî navber e, îna kes nîne li wê îna jî heker projekek acil werê weke em jêkirina hejîra bê yan jî em aşêfekî wilo zêdê taqeta wa hemû gropa çêbû, Gund roja îna valehiya dikarên em tevlî gundî piranî kom dibin, ew nêzîka 35-40 malî jî kom dibin, em tên wê derê aşêfê dikin yan em paqijiyê dikin ji bo bexçeyên xwe. Belê heker dema me çandî û va berhemê em dixwin eva bû teqrîbê çar salan berhem jî dixwin. Berhemê wêna jî bi rengekê rêk û pêk tê belavkirin li gel. Ne hema em bêjin kesekî wilo wê werê nav yan zarok werê nav yan kesin werê hemû çi sîstem jê re daniye, nîzam daxiliya wê jê re daniye, rêziknama wê daniye jê re. Kesê beşdar dibe diyar e, kesê ku newê karê xwe em çiqasî dibêjin ê dê çend cara me tenbîh da yan jê me agahî gihandî heker nehat ji kar tên dûrkirin yanî ew jî bi rêziknameya û bi hevserokatiya bexçe bi xwe jî heye yanî gropên hevserok maliya bexçê me jî heye û maliya me ya amê gund jî heye û hevserokên me yê bexçe bi xwe jî hene. Belê di vî hundirê wî bexçeyî de hin çalakiyên zaroka jî ji bo dibistan, ji bo mêvan, ji bo kar jî têne kirin weke dibînin veşa şasqatê li cem me heye û dîwarekî spî me bi reng kiriye. Di wê derê de heker filmnîn wilo filmnî em bêjin dîrokî hebin em deynin ser filmnî wesaqî bin deynin film ji bo perwerdeya zaroka jî em li vê derê kom dibin em li wê dê darî film dikin. Di werzê havînî de jî bexçe vekiriya, bexçe jî me kehrebe jî rehnîkê wek hûn dibînin elektrîka wê na jî fermî ye. Yanî bi şev jî milet û gel tê ji xwe re bêhndanê dike ve ev gaya cihê rûniştina qada rûniştî heye û qada kursiya jî heye. Milet tê ziyareta vî bexçeyî dike. Di hundir û vî bexçeyî de heker ku kar nî carna civak jî çêdibin, civakê gundê me hinekî bi civakbûna xwe jî navdar e. Civakbûn belkî piraniya êvara em vê derê kom dibin, pirsgirêk nî me hebin, him carna civînî ji bo xedimiyê gund hebin, ji bo pirsgirêkê gund hebin, em li vê derê pîr kal, jin, zilam li vê derê kom dibin, pirsgirêkê xwe jî em çareser dikin û werzê havînî jî weke hûn bînin em avê jî dişixulin vê dê nafûrê avê jî heye li wê de henê jî nafûra avê jî heye, ew av jî tê şixulandin ji bona ku hînkayîkî bidê gund û bidê kesên ku hatiye ziyareta vê bexçeyê kirî.